Em ê îro pêşî helbestekî bixwînin. Çimaya wê em ê paşê bibêjin. Navê helbesta me xêz e. Ji tirsa şevê min pencere bi nênûkên xwe xêz kir. Sermaya mirinê tîrêjên xwe di canên min re kir. Cixareyê dikeşim daxwe ji bîra bikim û mîna çiraya te ya xewê vemirim û tiştekî bibêje, tu ji destpêka axaftinê ve çendî bêdengî. Lê xêzên me di bin berfê de digîn hev. Fateme Extesarî ev helbest nivîsandiye û Ebbas Musa ew ji Farsî wergerandiye Kurdî. Çima ev helbest me xwend? Ji ber ku yek ji helbestên ku di vê kovarê de ne, di vê hejmarê de. Hejmara vê kovarê li ser helbestên evînî ye. Bi hezaran salan e li her derê dinyayê li ser evînê tiştin têne nivîsandin. Helbest têne nivîsandin, nivîs têne nivîsandin, pirtûk têne çapkirin, helbet fîlm têne çêkirin. Hemû jî diwarên xwe de cihekî ji xwe re dibînin. Vê carê kovara me dest avêtiye helbestê. Em dibêjin kovara me kovara lewwerger e. Lewwerger hejmara xwe ya dehan anha derxist. Hejmara ji bo rezber, kewçêr, sermawez û berfanbarê yanê dawiya vê payîzê hejmara dehan li ber destê xwendevanan e. Lewwerger ev demek e di her hejmarê de dosyayên taybet amade dike. Di vê hejmarê de jî dosyaya xwe yanî hemû helbestên xwe li ser evînê amade kirine. Çawa kiriye ji dinyayê bi dehan helbestvanên ku helbestên xwe li ser evînê nivîsandine ew wergerandine Kurdî û di vê hejmarê de di hejmara dehan de bi cih kirine, gihanine berdestên me. Helbesta xêz ku me xwend jî yek ji wan bû. Di vê hejmarê de li dor 6 helbest hene, helbestên li ser evînî. Ger hûn jî dixwazin di vê payîzê de, di vê payîza evînê de hinek helbestên li ser evînî bixwînin, hejmara dehan a lewwergerê li benda wê ye.